Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî musulmana dibe alimek hebû navê wî Qadî İyaz bû. Hakimê Basrayê bû, qadiyê Basrayê bû, însanekî ehlê Xwedê bû. Dibe şevekê bavê xwe di xew de dît. Bavê wî got rehmet kiriye, wî di xew de dît, dibe her du li hespê xwe siwar dibûn û hespê xwe tajotin, dibe ne hespê wî hespê bavê wî derbas dikir û ne hespê bavê wî hespê wî derbas dikir. Wilo serê wa weke hevdî dima. Çiqa hespê xwe dibazandin, hespê wa hevdî derbas nedikir. Dibe Qadî İyas ji xew şiyar bû, bû êvar, dibe zarokê xwe lev dane hevdî, got zarokê min, xanima min, got ez dixwazim hûn heqê xwe li me helal bikin, ez ê sibeyî rehmet kim. Dibe pîreka wî got Seyda Xwedê ji te razî, got kî zanê wê kengî mirê, mirin destê Xwedê de ye, ecel destê Xwedê de ye, heta wextê însan neyê namrê û keşî mirina xwe nizanê, tu çawa vê xeberê dibêjê? Got hermet, got şevî dî min bavê xwe di xew de didît, me her du ke hespê xwe dibazandin, ne hespê min ê bavê min derbas dikir û ne hespê bavê min hespê min derbas dikir. Dibe bavê min di 76 salî bû, rehmet kir, sibeyî ez jî ez ê kevime 76 de. Ez jî ez ê di wî wextî de ez ê rehmet kim, ecelê min jî weke ecelê bavê min e. Dibe heqeten jî roja dî Qadî İyaz ji dunyayê bar dike, rehmet dike. Yani însanekî hewqasî salih bû, dibe wextê ku genc jî bû, di Basrayê de dibe alimê mezin wî dane pêşiya xwe. Hewqasî zeka wî hebû, hewqasî ilmê wî hebû, zanebûna wî hebû. Dibe rojekê waliyê Basrayê hate camiyê, meyzan got 4 heb alimê, te dî dibe bi qerase alimê mezin li pişta Qadî İyaz in. Tabî wî çaxî emrê wî 18-19 salî ye, dibe piştî li mêş xilas bû, walî aciz bû. Bakiriyê got were vê derê. Got çawa ev alimê mezin hene û tilpêşiya wa li mêş dike. Emrê te çiqas e? Got wela waliyê min, got emrê min emrê Usame bin Zeyd e. Ew ordî komutaniyê got pêxemberê me wî şiyandiye Şamê ez wî yaşî de me. Yani mana wê çi bû? Got yanî ilim ne diyaşte ye. Yaşê me rê hindik e ama ji ber ku ez alim im, ez zaneme û xwendina min ji xwendina va seydalera zêdetir e, ew seyda jî hurmetê ji min re dikişênin û min deyne pêş. Ne got ji ber xwe ve min deyne pêş. Usame bin Zeyd 18-19 salî bû, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ordî hazir kir ji bo sefera Şamê, sefereke zehf muhîm bû. Hazreti Ebu Bekir û Hazreti Ömer jî di nav de bûn. Pêxemberê me Usame bin Zeyd xiste komutanê wana, hineka wilo îtiraz kir, Pêxemberê me gowin îtirazê lê dikin we zamanê berê li bavê wî jî kiribû. Ev qabiliyet di vê aîlê de heye. Bavê wî jî komutanekî qenc bû, Usame jî komutanekî qenc e. Wêje dibe Qadî İyaz got wela ediyaşê wî gencî de me. Çawa wî gencî meznatiya Hazreti Ömer û Hazreti Ebu Bekir di seferê de wî kê, ez jî însanekî di zanebûna xwe de, di xwendina xwe de, di ilmê xwe de ez însanekî baş im, ji ber wilo seydaler min didine pêş. Ji ez bêwalî kêfa wî zehf hatiye gotiye wela însanekî zehf aqilî ye, zehf zane ye, zehf bilgîlî ye, kêfa wî hatiye mesele fêm kiriye. Bije dibe ew Qadî İyaz piştî xortaniya xwe dibe qadiyê Basrayê, hakimê Basrayê, li wê dê qadîtiyê dike, dibe rojekê zilamek zêrê xwe, kûpek zêrê xwe di deynê ba yekî ehlê Basrayê. Yanî ew însan jî wilo bi emaneta xwe meşhûr bûye, wilo xwe xistiye şikilê însanê qenc de. Însana gotiye wela ev însanekî qenc e, însanekî baş e. Ê zemanê berê jî banqa tine bûn, qasê pera tine bûn. Tê perê xwe deynê ku? Mesela tu ji vê derê herê welatekî dî û perê te hebin tê wa para deynê ku? Vêca însana çi dikir? Di wî bajarî de, di wî gundî de, di wî memleketî de wextêkî saxlem hebane, diçûn malê xwe didanîne balê, digola ez ê salekê, mehekê ez ê ji vî welatî çim, heta ez vegerim bere ev emanetê min li cem te bê. Dibe ew zilam jî dirajê wî kûpê xwe zêra diçê dibe ba wî însanî, dibe welat însanekî emînî, saxlemî, guvenilirî, ez dixwazim ku tu guh bidê malê min, ez vî emanetî deynme ba te. Ew jî dibe ser çava deyne ba min, dibe zeman tê ji sefera xwe divegerê, tê ba wî zilamî dibe ka kûpê min, dibe birazî kûpê çi? Yaw dibe wextê çûm kûpê xwe danî ba te, min got ji te re bel ba te be heta ez vegerim, got wela te tiştek nedaniye ba min. Çiqa israr kir, mêrik got derkeve ji vir here, yanî nehêle got ez li vê dê çend şeqa me li te bixim. Derkeve here ji vê dirê. Te tiştekî xwe nedaniye ba min. Dibe ev zilam nizanîbû çi bike, dibe hate ba Qadî Îyaz. Got, Ya Qadî, gole ez filan tarîxê çûbime seferekê, min kûpê xwe yê zêra jî danîbû ba filan kes, ez vêga çime balê edbê ka kûpê min nadê min. Got, Ma şahidê te hene? Got, Na wela şahidê min nînin. Ê got, Pekî ê got te daniye balê qebûl dikê? Got, Na wela qebûl nakê. Ê got, Here du roje dî were ez ê cewabê dime te. Dibê Qadî Îyas dibê xeber ji wî zilamî re şiyan got ka were vê derê. Dibê ew zilam hat, dibê jê re got ku wela du zarok hene dê bavê wa rehmet kirine û bi kîsa bi barê kera bi barê hespa malê wa heye. Zehf zengîn in. Min bihîstiye tu însanekî saxlem î, tu însanekî qenc î û ev zarok jî yetîm in, ez dixwazim tu bibê weliyê wana. Yanî ez malê wa bidime te û ber ew zarok jî li cem te bin, tu guh bide wa. Dibê evîna gola xêra Xwedê ye ku eger bi bara zêrê wa û zîvê wa hebê û malê wa hebê, min ji xwe re kêf kir. Evana zarok in, ez ê malê wa dizim. Bije dibê jê re got, Qadî Îyaz jê re got ku here sê çar roje dî were hinek hespa nê deh hespa bi xwe re bêne kera bi xwe re bêne çunkî malê va zehf e ez ê tevî teslîmî te kim. Bije dibê ewîna çû bi kêfekê eşqekê çû dibê du roj tê ve çûn evê dî hat dibê Qadî Îyaz ku here balê perê xwe jê bixwaze. Ku wextê bê ez nadim, bê wela zê te şikayetî Qadî Îyas kim. Wextê tu lo bêjê ev zilam wê bê wela ji xwe kûpekî vî li ba min a, ema Qadî Îyas wê bi deh bar kerê hespê, kerê barê kerê wê zêr û zîv dê min malê va zaroka, wextê ku ji min şubhe bikê wî çaxî nadê min. Wî çaxî wê perê te gerî dê te. Dibe evîna çû balê go ka kûpê min î zêra, go hera kûpê te li ba min nîne, ê go weleh tu nedê ez ê vêga te çim şikayetê Qadî Îyas kim, wê heqê min ji te stênê. Mêrik go bisekine bisekine go hate bîra min. Dibe çû kûpê anî û dayê de, dibe mêrik hate ba Qadî Îyas go Xwedê ji te razî bê, go weleh min malê xwe jê stand, Qadî Îyaz got temam, got gihayî heqê xwe, tu here malê, dibê du roj tê ve çûn, dibê evîna deh ker û deh hesp anîne devê dêriyê Qadî Îyaz, got ez hatime ez wa zaroka û malê wa bibim, Qadî Îyaz got sixtekarê sixtekar, got însanekî sixtekar î, di nav alemê de dixwe saxlem dê dê ew kirin yanî va saxlem im ez qenc im ema tu însanekî sextekar î. Ev oyînek bû min li te kir, sixtekariya te derkete ortê. Mezê te kûpê mêrik bir. Te nedayê de ema wextê te meyzan te dî dibê ji ciyê ku Qaz were yek mirîşkê didê. Yanî wextê cîkê qazek were tê mirîşkekê feda kê. Yanî malê mêrik tu serê rûniştibûyî ema ji bo ku te got wela malekî zêdetir heye ez ê bêtir dizîke meztir kim te çi kir? Te çû ku pê wî dayê de. Got ev der li te yasak, qedexe ya. Got tê ji vê derê çi kê tê ji vê derê bar kê ez careke dî naxwazim got te el Basrayê te bibînim. Basra ji te re qedexe ye, ji te re yasak e. Dibê Qadî Îyaz ew însan çi kiriye ji Basrayê derxistiye gotiye ji vê derê here. Wêje gelê misilmana yanî em hatine vê dinyayê ku em ji Rebbê xwe re îbadet bikin, em Rebbê xwe nas bikin, em însan ne qenc bin, em terka deruwa bikin, em terka xeletiya bikin, em kîn û nefretê ji qelbê xwe derxin. Va Remezan bi ser me de hat, Em ê rojî girin, Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem dibê ewelê wê rehmet e. Di deh rojê pêşî de Xwedê rehmê ji însana re dibarênê. Ê însanekî ku merhemeta Rebbê xwe bixwazê, gereke di vê mehê de çi bikê? Xwe biedlênê, xwe qenc bikê. Çunku Pêxemberê me dibêje, Dibê men sama Ramadane îmanen we ihtîsaben gufire lehu ma teqeddeme mîn zenbîh. Dibê ew însanê xêra Remezanê zanibê, behweriya wî bi meha Remezanê hebê, ew însan gunehê wî berê tev tên efûkirin. Çawa av pîsiyê paqij dike, Ramazan jî gunhê însana paqij dike. Ji ber wilo gerek em vegerin, em poşman bibin, em bê ya Rebbî min tobeya heçî gunhê gom kirine, xwezî min nekirana, ez êdî nakim. Gerek em poşman bibin, em vê meha Remezanê em ne ku em sifra deynin û hem em xwarinê bixwin û hem em çayê bixwin û hem em qehwê vexwin, hema ka bênin fêkî bênin. Yanî Îmamê Xezalî dibêje dibê mêrik 100 kîlo ye, Remezan xilas dibê 120 kîlo ye. Ka ev çi rojî ye? Te dî însan wextê birçî dimêne zeîf dibe. Heywaneke ti êm nadiyê de, ti kêm êm diyê de tê mezênê 5 kîlo kêm kir. Ê meha Remezanê em çi dikin? Em kîloa distênin, em qelewtir dibin. Vêje ji ber wilo însanê misilman gereke qîmetê vê mêzanibê û vegerê. Ji pêxemberê me gotî ewelê wê rehmet e, nîvê wê mexfîret e. Însan tê efûkirin di wa dehê nîvî de gerek em xwe bixine wê lîstê de. Û sona wê jî azadkirina ji agirê cehnemê ye. Dawiya wê dehê dawî azadkirina ji agirê cehnemê ye. Xwedê Eze we Celle me bixê wa lîsta de. Weke Qadî Îyaz, weke wa însanê salih ku Xwedê mirina wa dahî şanî wa didê, yanî ew însan bi wê xewnê dibînê ku wela wê sibey rehmet kê, ê çima em tiştê wilo nabînin? Çima yanî ew dibînin, çima em nabînin? Çima ew xewnê xweş dibînin, çima em xewnê nexweş dibînin? Dêmek kî rêçika me ne rast e, riya me ne rast e. Gerek em poşman bibin, em tobe bikin, em vegerin. Bi va xeletiya heta kengî em ê dewam kin? Ev dinya mulkê kesî nîne, bêbext û xayîn e. Tê mêzênê nexweşîk te ket, tu ji vê dinyayê te bar kir. Nexweşîk te nexweşîk te ket, hesab û kîtabê te nema. Vêca ji ber wilo gelê misilmana me teva bawerî bi Xwedê aniye, me teva îman bi Xwedê aniye, me teva îman bi axretê aniye, bi cennet û cehennemê me aniye, naxwe gerek em çi bikin? Em riya xwe rast bikin. Em riya Xwedê û riya pêxemberê wî bişopênin. Em di wê riyê de bimeşin, de em di vê dinyayê de jî û di axretê de jî bigine mirada xwe, em bine misilman ne qenc, ku xelk bêje bêrehmel dê û bavê we, xelk bêje bê wela însanekî qenc bû, xelk bêje bê wela însanekî deyerlî bû, xelk bêje bê wela xwezî ji vê dinyayê bar nekiribana, Me di hevaltiya wî dewam kiribana, çima însanekî salih bû, însanekî qenc bû, hij hevalê xwe dikir, xayintî nedikir, derû nedikir, sixtekarî nedikir, malê kesî nedixwar, yanî. Da însan wilo ji me re bêjin û da Xwedê Ezze we Celle jî ser zimanê însana çi bike, bêje bê madem kî ebdê min ji vî ebdê min memnûn in, naxwe riya cennetê jê re vekin, gerek em xwe bêne wê seviyê, wextê em wilo bikin em ê qizinc kin, ema wextê em wilo nekin jî roja qiyametê poşmanî li devê dêriyê me ya, em ê bê xwezî xwezî ema tovê xweziyê şîn nabê, heta evarî tu bê xwezî jî tu feyda xweziyê tune ya. Bêje Xwedê Ezze we Celle me tev di ef û mexfîret bike. Xwedê ciyê me teva bixe cennet. Xwedê Ezze we Celle di dunyayê de jî û di axretê de xweşiyê bidê me. Hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Ezze we Celle me û dê û bavê me û ehlê me û eqrebayê me ji qeza û bela muhafeze bike. Xwedê Ezze we Celle emrekî dirêj û emelekî salih bixe nesîbê me. Xwedê Ezze we Celle me şermîkar neke. Xwedê Ezze we Celle navê me bixe nav lîsta qenca de. Xwedê Ezze we Celle gunehê me yî derbasbûyî bi xêra vê meha Remezanê ef û mexfîret bike. Xwedê Ezze we Celle li me teva bê rehmê, ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.